Hello everyone, Roj Baş, Gelê Kurds û Kurdistan. Çaya me hat. Zor spas. Bi rêve em dihatin digot dil bixwîn min bibe çayxana Mam Xelîl. Ez hatime otêla ku Miles Coggins lê dimîne, berdevkê berê yê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê. Kurd gelekî wî nas dikin bêguman, di nava Kurdan de gelekî naskirî ye. Mîvan e li vê derê hatiye Kurdistanê wê bibe mîvanê me. Yanî ew mîvanê Kurdistanê ye wê em wî dikine mîvanê xwe li lobî rûniştî ye. Dema li Washington bû, li Amerîka bû, hevpeyvîneke kurt min li ser ekranên Rûdawê pê re çêkiribû. Min gotibû Miles Tu hatî Kurdistanê dibî mîvanê min. Miles niha li vê derê hatiye. Miles tu bi xêr hatî. You're welcome. Roj baş. Çawa yî baş? Bayarî baş. Bayarî baş. Tu çawa yî baş? Başî. Zor zor Ez başim spas. Çawa yî? Ve tu? Gelekî başî. Oh, it's good to Kêf see you. xweş im bidît Çi nate. baş e ez te bi vî rengî bi cilê sivîl dibînim. Miles hûn her dem her demê wî bi cilê eskerî nas dikin. General e, kolonêl e û lê vê carê tu Rast. sivîlî ya. Tu çawa yî baş bû. Thank you. Hatina xweş bû Kurdistan. Kêf xweş im ku ez ê li Kurdistanê me. Ez ê bigerînim. Miles ez ê bibim ku derê. Ez ê Miles te bibim li Hewlêrê bigerînim. Ez ê te bibim kampeke koçberên Kurdên Rojava, Kurdên Sûrî. Ez ê te bibim nava pêşmergeyan. Belê. Binêrim cihên xweş ez ê te bibim wê derê. Te bibim kafeterya em ê qehwa Kurdî vexwin. Tê bîra te li Washington got ez qehwa Kurdî vedixwim. Min got Miles tu hatî Kurdistanê ez li Hewlêrê qehwa Kurdî didim te. Tu çûbûyî mala Robîn. Belê, gelek spas. Tu bi xêr hatî. Em biçin. Xweş bû, baş bû. Ka em biçin viyalê. Em ê biçin derve. Em ê biçin. Tu çi dibêjî ji bo mondyalê? Ez dibêm Amerîka wê serkeve. Miles tîma me hazir e. Ez ê te li Hewlêrê bigerînim. Ez bajom yan tu? Hewlêrê nas nakî. Ez ê bajim ji ber ku ajotina otomobîlê li Hewlêrê ne ewqas rehet e. Rast e ji Amerîka hatiye lê gelekî zehmet e li Hewlêrê seyerê bajo ez ê bajim. Let's see your bill. Dan bibînin. Please, fermo, kerem ke. Miles hez dikî li Kurdistanê bijî? Li vê derê li li cihekî Kurdistanê. Hewlêr be, Duhok be, Zaxo be, Silêmanî be. Dibe Hewlêr cihekî baş be çunkî balafirgeh heye, her wiha sentera medya, bazirganî û hikûmetê ye. Lê hemû cihê din jî ku ez lê geriyam ji bo min xweş bûn Duhok, Zaxo, duh jî ez li Silêmaniyê bûm. Miles, tu zanî ez çi meraq dikim? Cara yekemîn dema ku tu bûyî berdevkê hêzên hevpeymanan li hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê û tu hatî Kurdistanê, tu netirsiyayî ji ber ku gelek kes texmîn dikin yanî li vê derê xeter heye, tu çî nava miletekî din, xelkekî din, tu wan nas nakî. Xwedê kir hevala min Tanya Ezîz hebû ku li Bexdayê digel hevpeymaniyê bû. Wê ji min re got, Eger tu dixwazî bibe berdevkekî serkeftî, pêwîst e Kurdan bibîne. Tanya Kurd e, xelka Silêmaniyê ye. An jî Helebçe. Aha Silêmanî. Kolonelên leşkerî yên ku beriya min karê berdevktiyê kiribûn, di nava balyozxaneyê de li Bexdayê dijiyan. Balyozxane jî bi dîwarên mezin hatiye dorpêçkirin û tenê Emerîkî di nav de dijîn. Lê min viya li derveyî balyozxaneyê bijîm û biçim xelkê bibînim. Bo min girîng bû bi riya medyaya kurdî weke televizyona Rûdaw bi gelê kurd re biaxivim. Kurd ji te hez dikin Miles. Te her demê piştgiriya kurdan kir di daxuyaniyên xwe de, di helwestên xwe de. Kurdish fighters. Şervanên Kurd di nav de Pêşmerge, YPG, YPJ û Hêzên Sûriyeya Demokratîk mezintirîn qehremanê şerê li dijî DAIŞ'ê bûn. Wan şervanên Kurd bajarê te Kobanî azad kirin. Mazlûm çawa ye Mazlûm Kobanî? Mazlûm Kobanî? Belê, ez dikarim bi wî re têkilî bikim lê ez rasterast bi wî re naaxivim. Lê ez bi xelkê derdora General Mazlûm re diaxivim. Tu giriyayî Miles, dema ku te xatirê xwe xwest tu giriyayî. Çavên te tijî hêsir bûn. Me jî di Rûdawê de giriyê te belav kir. Her kes her kesî meraq dikir. Çima Miles dema ku xatirê xwe ji Rojavayê Kurdistanê xwest giriya? I was in, let me tell you a story. Belê, ez li da ez serpêhatiyeke xwe ji te re bêjim. Ez li restoranteke Duhokê bûm. Zilameke xelkê Rojava li wê rûniştî bû kar dikir. Ew hate cem min û got, Ji kerema xwe re birêz, ez dikarim bi te re wêneyekê bikişînim? Min got, Baş e, tu çawa min nas dikî? Wî got, Ez xelkê Rojava me. Min konferansa te ya medyayî temaşe kir dema ku tu digiriya û te Mistefa Balî hemêz dikir. Wî got, Piştî van hemû salan ev tişt hê jî maye li bîra min. Ew konferansa medyayî bo min demeke pir hest û soz bû. Ez difikirîm çawa xelkê Kurd, her wiha Ereb û Aşûrî û hemû xelkên ji ber DAIŞ'ê zirar gihaye wan, hejmareke zêde ya mirovan ji dest dane, aboriya wan ne baş e, cihê wan ne ewle ye. 10,000 şervanên xwe qurban in yan Yanî 10,000 şehîd bûn, 25 hezarên din birîndar bûn li şerê li dijî DAIŞ'ê. Lê tevî van hemû sedeman Hêzên Sûriyeya Demokratîk xelateke hêja dane min ku sembola biratiya me bû. Ez ji ber ew rêzgirtina ku wan dane min giriyam. Her wiha ez bi xwe xelkê Amerîkayê me û reşpêst im. Ez dizanim hesteke çawa ye. Ji ber ku bav û kalên min di serdemê hikûmetekê de jiyan ku rê bi wan re nedidan bi zimanê xwe biaxivin. Ew bi zilm û zordarî desteser dikirin, neçar dikirin bê pere li hin navçeyên destnîşankirî bijîn. Tu derfeteke wan nebû, karên baş ji wan re tune bûn. Yanî ev berî çendîn salan rewşa bav û kalên min bû. Kurdan jî rûbirûyî heman ezmûnê bûne li Tirkiyê ku nikarin bi zimanê xwe biaxivin. Hilbijartin ne dadperwer in. HDP ji ofîsên wan hatine derxistin. Keç û kurên genc tên desteserkirin tenê ji ber ku ew Kurd in. Tu kêfxweşî te Kurd nas kirin? Belê helbet. Ez sê caran hatime Iraqê. Cara yekem sala 2003an heta 2004an bû. Wê demê ez li parêzgeha Diyalayê li nêzîkî Kurdan bûm. Bi rastî dema em cara yekem gihiştin wê derê min pêşmerge li Miqdadiyê dîtin. Wê salê em li Baqûbe, Celewle, Qeretepe, Xaneqîn, Mendelî û û Belderûsê bûn. Wan bajaran Kurd lê hebûn, Kurdên Başûr bûn. Li wir hinek Kurdên Kakayî dijîn. Lê min wê demê Kurdan nas nedikir. Li vir em ê cihekî rûnin qehwekî vexwin. Baş e. Qehwekê Kurdî bike min ji te re gotibû. Oh, Kurdish coffee. Ez bêm Amerîka tê min bibî ku derê Miles. Well, if you come, I live in New York City. Ger tu werî, ez li bajarê New Yorkê dijîm. Ger tu werî New Yorkê, em ê tiştên New Yorkê bikin. Em ê herin Times Square û em ê pîza New Yorkê bixwin. New pizza. Ez gelek ji pizza hez dikim. Xwarina min e favorît mufeddel pizza ye. Yes. Yeah. Belê em hatine kafeterya. Erê baş e. Ez tişkî ji te re bêjim. Kerem ke. Kerem ke. Fermo. In Kurdish, fermo, please. Fermo. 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 Di vê hevpeyvînê de yani di vê programê de em ê Miles Kegans fêrî çend gotinên nû ên Kurdî bikin ya. Miles tiştekî din ez jê fêr bûm ku ew bi xwe li Almanya ji dayik bûye li bajarê Heidelberg ne? Yes, that's right. Erê rast e. Ez li Heidelberg, Almanya hatime dinyayê. Bavê min di artêşa Amerîkayê de xizmet dikir. Ez tenê weke zarokeke biçûk li Heidelbergê jiyam û her wiha li Wiesbadê Piştre em vegeriyan bo Amerîkayê. Miles, tu zanî min xwest ez çi bipirsim. Kurd car caran baweriya xwe bi Amerîkan nayînin. Ditirsin taybetî Kurdê Sûriyê ez dibêjim, Kurdê Rojava. Ditirsin Amerîkî wan berdin, biçin, ji Sûriyê derkevin. Kurd bê pişt bimînin. Kurd çiqas dikarin baweriya xwe bi Amerîkiyan bînin? Dil bixwîn te pirseke girîng kir. Bersiv du alî ye. Ez dixwazim behsa du koman bikim. Yek ji wan jî artêşa Amerîkayê ye. Leşkerên Amerîkî tê wateya serbazên mîna min ku ji sala 2014 ve li gel Hêzên Sûriyeya Demokratîk xizmet kirine. Ev leşker ji HSD, YPG û fermandarên wan pir hez dikin. Leşker xemgîn dibin dema ku siyasetmedar biryar didin ku leşkerên Emrîkî ji cihekî bo cihekî din veguhezin. Di cotmeha 2019 de ez li vir bûm dema ku Serok Trump bi Serokkomar Erdogan re axivî û tweet kir ku em ji Sûriyê derdikevin. Ev yek ji bo me di artêşê de surprîz bû. Min nizanîbû ku ew biryar dê bê dayîn. Lê ew fermandarê giştî yê hêzên Amerîkayê bû. Lewma em neçar man fermanên wî bi cih bînin û me plan kir ku ji Minbic, Tebqa, Reqa û nêzîkî Kobanê vekişin û herin rojhilat. Weke ku we behs kir, ev herêma ku Tirkiye jê re dibêje zona ewle bûye cihê şandina terorîstan. Ev terorîst weke DAIŞ'ê ne. Milîsên ku ji aliyê Tirkiyeyê ve tên piştevanîkirin. Ez nizanim di navbera Washington û Enqerayê de çi gotûbêj çêbûne. Û hinek siyasetmedarên Emrîkî dilgiranî û toreya xwe derbirîne. Ji wan senatorê Emrîkî Chris Van Hover e ku got, Em pişta xwe didin Kurdan di demekê de Kurd hevalên me ne. Divê em Tirkiyê rawestînin. Lê têkiliyên Tirkiyê bi Amerîka û NATOyê re pir xurt in. Têkiliyên NATOyê xurt in. Lê hevbeşiya bi Hesedê re demkî ye û xwedî heman taybetmendiyan nîne. Miles tiştekî din, tu kolonêl bûyî. Tu berdevkê hêzên hevpeymana bûyî li dijî DAIŞ'ê. Tu gelek tiştan dizanî. Kurd vê meraq dikin, ez bi xwe jî yek ji wan im. Berî ku Tirkiye êriş bike, hûn agahdar dikirin, xeber dida we, yanî berî êrişî Rojava bike, digot hişyar bin em ê êriş bikin. Peywendiyeke berdewam di navbera Tirkiye, Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî de hebû. Hin caran Tirkiye ji me re digot ku ew dixwazin êrîşî Kûderê bikin. Ji ber ku wan nedixwest êrîşên wan zirarê bide hêzên Amerîkî yan jî hêzên hevpeymaniyê. Dema ku Tirkiye ji we re digot we çi bersiv dida Tirkiyê? Turkey, unfortunately. Mixabin Tirkiye hemû hêzên Sûriyeya Demokratîk weke pkk dibîne. Em dizanin û dîrok jî ji me re dibêje ku YPG, YPJ û HSD di hemû şeran de şerê DAIŞ'ê kirine. Lewma jî bi hêsanî tê fêmkirin ku ev şervanên Rojava çekên wan tiving in. Nikarin zerarê bidin Stenbol û Enqerayê. Her wiha hin amarên ku ji aliyê rêxistineke ku tundûtûjî û pêvaçûnan dişopîne belav kirine, pêşanî me didin ku. Sorry, biborîne. Çi vedixwî Miles? Qehwe? Ez dixwazim qehweya taybet a bi rûnê behîfan paşê çaya bi şekir biceribînim. Lê qehweyeke bi rûnê gozan li vê derê hene, qehweyeke taybet e. Ji me re di qehweyê wekî bîne, çayê reş, black tea. Erê, belê. Şekir jî dixwazî? Şekir? Şekir. Şekir. Şekir jî. Şekir. Zor spas. Te bi xwe te li Rojava gelekî mayî. Te gelek cihên Rojavayê Kurdistanê ziyaret kir. Te bi xwe berpirsyarên PKK dîtin? No, I've not seen any. Na, min yek ji wan nedît. Dibe ku hinek ji wan li wir bin. Lê ji bo Amerîkayê girîng e ku HSD şerê DAIŞ'ê dike. Hinek îdeolojî heye lê divê erka leşkerî ya parastina gelê Qamişlo, Reqa, Tebqa û Dêra Zorê ti girîngiya wê nîne. Ji îdeolojiyê zêdetir tiştek nîne. Hinek ji wê îdeolojiyê baş e, mînak azadiya jinê, jin jiyan azadî. Şervanên jin jî alîkariya HSD'ê li dijî DAIŞ'ê kirin. Bi baweriya min ger jin tevlî wî şerî nebûna belkî rehetiya me ya niha tune be ya. Ji ber ku DAIŞ dê bihêztir ba. Jinan bajarê we Kobanê rizgar kirin. Em behsa teqîna vê dawiyê ya Stenbolê bikin. Tirkiyê van wêne û vîdeoyan hemû nîşan da. Lê ev wêne û vîdeo hatine lêkolînkirin û hat gotin çawa dibe ku ev rast be? Çawa dibe ku ev jina ku xwedî dêmek. vekirî ye. Ew jina dêmreş be ya ku bi pêkanîna teqînê tê sûcdarkirin. Xuya ye ku ev tişteke Tirkiyê dixwaze ji bo bombebarankirina hemû gelê Rojava bike hicet. Zor spas. Ev çayê ew ye. Ev jî dest xweş. Ev qehwe we taybet e ne? Ya taybet e. Piştre Belê. piştre ji mîvanê min re qehwekê wek vê bînin ji bira tecrübe bike, test bike. Lê ez tiştekî dixwazim bizanibim. Berpirsên Hesedê, Qesedê, Hêzên Sûriya Demokratîk yên bilind, mesela weke Mazlûm Kobanî, weke gelek berpirsên din hene. Hûn wan diparêzin li wir? Hûn wan diparêzin? Yes. Aha. Um, Belê. there was uh, maybe two months ago. Nêzîkî du meh berê Tirkiyê êrîşek pêk anî ku ji her tiştî bêhtir ez aciz kirim. Dema ku seroka Yekîneyên Antî-Teror kuşt. Aha. Hat. Erê, hat. Navê wê Jiyan Tolhildan bû. Şervanekî pir wêrek bû. Lê Tirkiye ew kuşt. Dema Tirkiye ew kuşt ez ji we re bibêjim kê sûd jê wergirt. Dema fermandarekî wêrek weke wê ji qada şer were derxistin DAIŞ sûdê jê werdigire. DAIŞ kêfxweş dibe û dibêje spas ji Tirkiyê re ji bo kuştina vê fermandara leheng. Amerîkayê jî nikare her kesî biparêze dema ku tev digerin. Hêzên HSD'ê jî tên û diçin, civînên wan hene, malên wan hene ku divê serdana wan bikin. Amerîkî yanî wê heta demeke dirêj piştgiriya Kurdên Rojava bikin? Li gorî min tiştê ku em ji Washington dibihîzin ew e ku Amerîka heta ku hewce bike dê li Sûriyê bimîne. Ango garantî nîne. Peywendî bi heman awayê peywendiyên Amerîka bi Herêma Kurdistanê re nîne. Hevalên min li Wezareta Derve hene. Ez kesên li Koşka Spî nas dikim. Ez di navendên lêkolînê de dixebitim. Min qet nebihîstiye ku kesek demekî diyar bike an bêje em ê kengî ji Sûriyê derkevin. Piraniya axaftinên ku ez ji Washington dibihîzim dibêjin divê hevbeşî bi HSD'ê re bi heman awayî berdewam bike ku niha li Hesekê û Dêra Zorê heye. Kurdên Rojava Miles ji vê yekê ditirsin ku ji nişkê ve di şev û rojekê de di 24 saetan de Amerîka ji Rojava derkeve û li wê derê Kurd bê pişt bimînin. Bi kurtî îhtîmala vê yekê heye. Her tim egera senaryoya herî xirab heye. Ji ber ku dema hêzên Amerîkî ji Tebqa, Reqa, Minbic û Kobanê derketin me ev yek dît. Di şevekê de qewimî. Lê ez nafikirim ku aniha ti planek ji bo vekişînê hebe. Miles, qet li Rojava jiyana te ketiye xeterê? Na, jiyana min li Rojava neketiye tu xeteriyê de. Hez dikî biçî bi ziyaret biçî Rojava carekê? Ez pir hez dikim vegerim Rojava. Bi riya torên civakî li hemû Rojava ji Efrînê heta Dêrikê hevalên min hene. Du sal berê ez hatim vexwendin Rojava. Du sal berê di yazdê Mijdara 2019 de min bi Mistefa Balî û Kîno Gabriel re li nêzî Til Temirê konferanseke rojnamevanî li dar xist. Ev cara yekem bû ku berdevkê hevpeymaniyê derbasî Rojava bû û li kêleka Hêzên Sûriyeya Demokratîk rawestiya. Te ji çî Kurdan hez kir? Kurd li ser asta cîhanê xwedî mêvanperweriya herî baş in. Cara din ku ez çûm dîtina Mistefa Balî, min çend berpirsên hevpeymaniyê ango çend efser û karmend bi xwe re birin. Em li Rimêlan bûn. Mistefa Balî ji ber ku wan dixwest hurmeta xwe ji hêzên Emerîkî re nîşan bidin şîvek saz kir. Ez dizanim ku pereyên wan ne gelek in. Îdeolojiya wan ne kapîtalîzm e. Ne weke vî Empire Cityê mezin e. Lê belê li ser hevkariya di navbera mêr û jinan de ye ku ev nerînek pir sade ye. Lê her çendî van mirovan pereyeke zêde tune be jî amade bûn her tiştê ku wan hebû bidin mêvanên xwe. Bîriya kincên eskerî dikî Miles? Min hefteyek berê kincên xwe yên leşkerî ji xwe kir. Ez niha bi temamî sivîl im. Ez ji artêşa Amerîkayê xanenişîn bûm. Tiştê ku ez herî zêde bêriya wî bikim, karê li gel leşkerên Amerîkî, leşkerên biyanî û hevkarên me ye weke Pêşmerge, Heşda Şebî, Artêşa Iraqê û polîsên federalî. Dîroka malbata min bi leşkeriyê re heye. Bavê min di şerê Vêtnamê de xizmet kir, ew di Amerîkayê de kolonêl bû. Ez hez dikim Miles em biçin bazarê. Ez bazara Hewlêrê nîşanî te bidim. Ez ji bazarê pir hez dikim. Bazara Hewlêrê yek ji bazarên herî xweş e. Bernadim, min tu girtî ez ê gelek pirsa ji te bikim. Ez dizanim pirsên we bêhtir hene. Spas. Rob, kerem ke. Ev çayxana Mam Xelîl e. Mîvanê min Miles ji Amerîka hatiye. Bi rêve em dihatin digot dil bixwîn min bibe çayxana Mam Xelîl. Mam Xelîl xwe wefat kiriye. Ev çayxane li Qeyserî ye li Hewlêr. Yek ji kevntirîn çayxaneyên Kurdistanê ye. Hemû dibînin kesayetî û dîmen û sûret û hema çi Pir xweş e. Arşîfek e. Miles çima te got min bibe çayxana Mam Xelîl? Tiştek ku ez ji Hewlêrê hez dikim tevliheviya kevn û nû ye. Em li qehwexaneya Reş nêt bûn ku cihekî nû ye. Kevn û nû tê de ye rast e. Û çaydankên wan hene. Lê li vir li çayxaneya Mam Xelîl çaya kevnar ya ku ji pelên çayê tê çêkirin didin we. Dê li vir çay vexwê. Çaya çayxana Mam Xelîl em ê çayekê bixwazin. Heger hûn dikare çayê çayekê bînê. Di çaya zehmet nebe. Ez ji çaya lêmûnê hez dikim. Lemon tea dixwazim. Çaya lêmûnê. Sugar, lots of sugar. Bila şeker zêde be. Mustafa Barzani. Çaya me hat. Amzekê çiyane? Bi şekir. Bi şekir. Ew e. Ew li amzekê. Ew ê reş. Reş. Te reş anî tu xem nake. Me gotibû çayeke. Okey destê te sax be bre. Zor spas. Zor spas. Mihemed li ku ye? Aa, Muhammed bi sefer çûye Yunan. Aa, îqama wî ha res. Îqama wî li Yunanê heye. Muhammed kurê Mam Xelîl e. Ew niha vê derê îdare dike ne. Gelek kes ji derve gelek kes têne vê derê. Gelek kes têne. Erê. Hemû kes ji derve bê gerek were vê derê. Balyozxane û konsulxane. Em jî hatin vê derê. Min nedîtibû bi rastî. Bi xêra Miles ez hatim. Ez careke min e tême vê derê. Lê gelek xweş e. Kêfxweş bûm. Arşîf e. Ev weke methefekê. Weke muzyumekê. Weke muzexaneyekê. 70 sal. Xweş e. Emrê vê çayxanê 70 sal e. Gelekî kevn e. Gelekî kevn e. Ev çayxane cihekî baş e ji bo axaftinê li ser siyasetê. Kesên li çayxaneyê tim li televîzyonê temaşe dikin û baş dizanin ku çi diqewime. Em bi rê ve dihatin, bi rastî milet gelekî Miles nas dike, gelekî populer e. Lê xelk bêhtir wî bi cil û bergên eskerî nas dike, weke kolonêl, weke general. Min texmîn nedikir ewqas wî bi cil û bergên medenî bi taxim nas bikin. Lê bi rastî tu gelekî meşhûr î li Kurdistanê. Gelekî populêr e. Kurd ji te hez dikin. Erê, dîtin û naskirina mirovan ji bo min pir xweş e. Li hemû Kurdistanê ev heye. Li Rojava, li Bakur, li Başûr min nas dikin. Rojhilat jî te nas dikin. Miles dibêje ez dixwazim tiştekî ji bo xwişka xwe û ji bo dayika xwe bibim. Ev ji bo dayika wî for your mother or Ji bo diya min e. Dayika wî. Ev ji bo Miles. Ev hemû bi destan hatine çêkirin e. Rûxawî bi deste çakirin. Ciwan e bi rastî. Ew karê destî ye. Ew karê destî ye. Li Hewlêrê li vir li mal çêdikin. Li Hewlêrê ça dikin. Ev jî ev ji bo kê? Îsto? Yes, yes. Ciwan e. Ji diya min re jî. Gelekî ciwan e bi rastî. Dixwaze weke diyarî bibe ji bo xwişka xwe, ji bo dayika xwe, ji bo kesên din ku jê hez dike. Û gelekî ciwan lê hatiye ha. Min Ji ber ku ez nikarim malbata xwe bînim Kurdistanê, ez ê Kurdistanê bibim cem malbata xwe. Li şûna malbata xwe bîne Kurdistanê, Kurdistanê dibe cem malbata xwe. Gelekî baş e. Gelek spas. Thank you. Thank you. Today, our presenter will be Colonel Miles B. Caggins III. ئەمڕۆ بەڕێز مایڵز کاگنز قسەتان بۆ کات. Hello everyone, Roj Baş, gelê Kurd û Kurdistan. Miles em niha diçin mala şehîdekî. Erê. Navê wî Qehr Luqman e. Luqman. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd ketiye. Sala 2016 li Xazir şehîd ketî. Ev mala wî ye. Xanima wî li vir e. Her du zarokên wî li vir in. Û hez dikirin hem te bibînin û hem jî te hez kir ku tu maleke şehîd bibînî em ê herin vê malê. Belê ji bo min rûmet e. Malbateke şehîd. Merhaba. Birayê birayê Şehîd Luqman. Şehîd Çemçemalî. Xelkê Çemçemal. Aha serçavê. Şehîd Eqî Luqman Çemçemalî. Çemçemal, yes. Çemçemal belê li başûr rojhilat e. South, southeast. Bi dîtina te kêfxweş bûm efser. Ji kerema xwe min bi malbata xwe bide naskirin. Ez bi dîtina te serbilind im. Û ji bo Eqîd Luqman serxweşiyê li we dikim. داخوازی ئێمە داوا لە هاوپەیمانان دەکەین بەڕاستیە تا ئیسەکێ پشتگیری پێشمەرگەیان کردووە ئێمەش زۆر زۆر سپاسیان ئەکەین و داوایان لێکەین دایمە هاوکاری پێشمەرگە بن. لەبەر ئێمە هاوکان ئەوان هاوکاری ئێمە بن ئێمە سەرکەوتووە بین لەگەڵمان بن دایمە جێمان بن نێڵن هەتا ئیسەش هەر لەگەڵمان بوون بەڕاستی ئێمە لەو محۆرەی خازر بووین یعنی لە 180 لەگەڵ هاوپەیمانان نابین دایمە سەردانیان کردوین زابتیان لەگەڵمان بووە یعنی دایمە لەگەڵمان بوون یعنی هاوکاری ئێمە بوون. Hevpeymaniya Navdewletî helbet hê jî li Kurdistanê ye. Ez hin hêzên Amerîkî nas dikim ku li Mûsilê şer dikirin. Hin ji yekîneya hêza hewayî ya 82yemîn û 110 Screaming Eagles bûn. Ew li bîra te tê mane? Tu dikarî bi îngilîzî biaxive? Navê te çi ye? Navê min Miles e, Kolonel Miles. 12 salî ye û baş e. Luqman bavê te ye. Ez dizanim ku ew bi te serbilind e. Ez dizanim ku em weke leşker, weke pêşmerge cil û bergên leşkerî li xwe dikin û ji bo parastina malbatên xwe amade ne rûbirûyî mirinê bibin. Min bi malbata we re behsa hevbeşiya Amerîka û Pêşmerge dikir. Şert û mercê vê hevkariyê ew e ku hêzên Pêşmerge û hêzên ewlehiyê yên Iraqê bi hev re li ser operasyonên hevbeş kar bikin. Miqedim Luqman Sîrwan. Sîrwan. Belê, ew ji birayê Şehîd Luqman Çemçemalî. Brother, yes. And he was Belê. fighting Li dijî Saddam Saddam Hussein. Husên şer dikir. Belê, li salê 1995. 1995. Hewlêr şehîd bû. Belê. In Erbil. Li Hewlêrê. Wow. Wê demê hêzên Amerîkayê hewl dida ku Hewlêr biparêzin. Belê, belê, belê. I saw. Yani 1986 هەر هاوپەیمانان پاراستمانیانە لە 91 بە پاراستنی هاوپەیمانان. I once watched some Min carekê old li çend videotape. vîdeoyên It was, kevin yên salên old 1980 grainy temaşe videotape kir. from the 1980s. And this was video Yek of ji wan Saddam's vîdeoya forces in Saddam Erbil, Husên bû ku Kurd doing a komkuj massacre of dikirin. Kurds. Em li kampeke koçberên Rojavayê Kurdistanê ne. Erê. Ev jê re dibêjin kampa Kewirgoskê. Nêzikî 8000 koçber li vê derê dimînin. Di berê tu caran hatiye kampeke koçberên Rojava? This is my first time Ev cara yekem e ku têm kampekê. and these camps are a Ev kamp reminder bîranîna trajediya mezin e ku ji destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê ve rû daye. People at this camp are Xelkê vê related to kampê ji ber nearamiyê terrorism, pevçûn conflict. û teror koçber bûne. And it's Ev der bîranîneke pir sade û zelal a trajediya şer e. of the tragedy of war and that the men who are leading Zilamên ku rêveberiya welat an komên leşkerî dikin, military groups divê zanibin ku şer bandorê li van zarok û malbatan dike. and these families. Kurdên Rojava ji Amerîka çi dixwazin? Çi dixwazin? Hûn ji Amerîka çi dixwazin? Tişta em ji Amerîka dixwazin weke kolên em çavê me eş dikin ew dostê Kurda ye. Em dixwazin Amerîka were ser xetê alîkariya Kurda bike ji bo ku gelek heqê Kurda da zulm û zor dibe. Û em dixwazin ji Amerîka bi fiil ne bes bi gotinê. Camêr tu ji ku derê bûyî? Ez ji Tirbespiyê me, Rojava me. Tirbespiyê ji Rojava. Ji to gundê to kilim. Ew bi xwe çûye Rojava baş nas dike. Mentiqe mentiqe cih bi cih nas dike. Miles çi dibêjî? Ne bi gotin lê bi kirin. Amerîka dikare çi bike? Ez bi dîtina te mamoste kêfxweş im. Ew ji nêz ve nûçeyan dişopîne. Tê bîra we berî ku Biden bibe serokkomar, wî gotibû ez dixwazim alîkariya Kurdan bikim. Li gor min girîng e ku serokên Kurdan û gelê Kurd li ser vê daxwazê berdewam bin û bibêjin ji kerema xwe alîkariya me bikin, ji kerema xwe biparêzin me. Ez li vir im ji bo ku bêhtir agahdarî li ser xelkê Herêma Kurdistanê bibim. Niha ku min leşkeriya xwe qedand, ez dikarim werim serdana kampan bikim û demekê li cem we bimînim, li nerînên we guhdar bikim. Ji ber ku ez dostê Kurda me û di xema van zarokan de me. Miles, em bibin bibin cem berber helaqekî Kurd, kuafêr. Na, ez hewce nakim. Serê te çê bike. Pişta serê te çê bike. Cara din ger wextê min hebe. Now the Kurdish people before they said we had no friend. Me Kurdan berê digot ji bilî çiyayan çi dostên me nînin. Lê em niha dibêjin Amerîkî dostên me ne. Ji ber çi? Çimkî artêşeke Amerîkayê ya mezin heye. Aborî, desthilat û siyaset ji bo ku alîkariya me bike. Li vir jiyana we çawa ye? Xwedê jiyana me gelekî zehmet e mamosta. Erê bi Xwedê. Yanî gelekî ji aliyê zanî kampe de yanî wezî kampa gelekî nexweş e. Ji aliyê avê ve mesela ji aliyê xedemata ve ji aliyê gelek tişta ve kehreba. Dixwazin em bi rê ve dihatin Miles Caggins ji min dipirsî digot dixwazin vegerin Rojava. Xwedê em naxwazin. Rojava zehmet e herb e. Şer e. Şer e em nikarin. Hemû îne kuştin. Îsabat in hemû. Qet çi bikê? Hûn dixwazin bimînin yan derkevin derve? Xwedê got dest me kevê mê derkevin derve. Hema çi dewleta got ji ber derkevê mê derkevin. Miles min tu anî kampê ji bo ku tu bizanibî Kurdên ku koçber bûne li kampan çawa dijîn û daxwazên wan çi ne û problemên wan çi ne û ji ji Amerîkiyan Çi dixwazin yanî? Daxwazên wan ji Amerîkiyan çi ne? Tu bi xêr hatî Apo. Çavê min. The the Ev ev nimûneyeke kampên din e yanî hemû kampên din ê ku li vir in nêzîkî 260 hezar Kurdên Rojava li Başûrê Kurdistanê dimînin. The world cannot forget about these camps. Cîhan nikare van kampan ji bîr bike. Ev zilam û ev zarok ne bi hêza xwe hatine vir. Lê belê neçar bûn hatin vir. Berxwedan û hêza ku niştecihên kampê hene bi bawera min tenê Xwedê daye wan. Gelek kes hene di rewşeke wiha de dibe bêhêvî bibin. Dibe travmaya di hişê wan de ji bo hin kesan pir mezin be. Lê hin kes li vir dixebitin ku ji bo xwe li vir jiyaneke nû ya normal ava bikin. Her kesên ku em pê re axivîn dibêjin ji ber ku Rojava ne ewle ye naxwazin vegerin Rojava û ji êrîşên dewleta Tirk ditirsin. Ji ber vê yekê divê cîhan, Amerîka, Netewên Yekbûyî û Bernameya Xwarinê ya Cîhanê ji bo alîkariya xelkê li kampan penaber bin. Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî bi tenê nikare her tiştî bike. Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî bi milyonan dolar terxan kiriye lê belê ev erkekî demdirêj e ku pêwîst e ji bo penaberên Rojava were kirin. Her weke çawa ku civaka navdewletî û Yekîtiya Ewropa penaberên Ukraynayê himêz kirine. Ferq di navbera Ukrayna û Rojava de çi ye? Ew hemû penaber in an kesê ji cî warê xwe re bûne ku di heman demê de ji bo ewlehî, stargeh, alîkariya xwarinê û perwerdehiyê jî mafdar in. Belê li vê derê em medî dawî li programa xwe û Miles Coggins tînin berdevkê berê yê hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Kolonel Miles ji Amerîka hatibû bûbû mîvanê min. Min ew li gelek cihan gerand û me gelek pirs jê kirin û Miles gelekî kêfxweş bûm. Zor zor spas. Ez ji bo vê ezmûnê spas dikim. Ez ê ji hevalên xwe yên li Washington û New Yorkê re behsa rewşa van kampan bikim û çawa civaka navdewletî divê alîkariya van kampan bidomîne. Ji ber ku ev zarok hewcedarê hêviyê ne. Divê ev zarok dûr ji qada şer, ji ber biryarên mezinan nenalînin. Spas. Spas. Me soza xwe bi cî anî. Miles dema ku li Amerîka bû min got tu hatî vê derê ez ê hevpeyvîneke fereh te re çêbikim. Dî bû hevpeyvîneke meydanî û camêrî jî teqsîr nekir. Zor zor spas. Bi xêr hatî Kurdistanê, bi xêr vegerî Amerîka. Erê. Silavê me ji bo hemû xelkê Amerîka. Here bî. Ez dixwazim bêjim. Ez ji wê me hez dikim. Em jî ji we hez dikin. Em jî ji we hez dikin. Ez ji hemû Kurdan hez dikim. Zor zor spas.